Min çawa partî, min çawa ev fikir nas kir. Ev fikir ji not û ji notî di 89 notî me fikrê fikrê partiyê me nas kir. Di riya di riya xebatkarê me xebatkarê me nî jin ê di hundirê bajara di kar dikirin. Wî çaxî me ji wan digotin cebhewî, karê cebha dikirin. Mal mal ziyaret dikirin, sohbet dikirin, civîn çê dikirin. Em jî em jî bi van jina re wek ser navê ciwana Em tevlî civînê wan dibûn. Pirtûkê serok ji me re dihatin. Me dixwend û me ji ciwana re, me jina re me şîrove dikirin. Piştî hinekî tevlîbûn çêbû, hinekî naskirin çêbû. Ew beyan û gotinê serok dihatin me ji wan re Wê çaxê kurdî tune bû ji ber dexta dewletê û sîstema Be'es ne ne ji zimanê kurdî kes bielm û kesî nizanîbûye te ser belkî te ser tilîka bijimarta zimanê kurdî hebû ew jî me hevdû nas nedikir. Me nizanîbû bê kî zimanê kurdî nas dike me nizanîbû zimanê kurdî heyî jî. Di wê riyê rê tevlîbûna me çêbû. Xwişka min ji min mestir karê cebha dikir. Karê cebha dikir hevalê wê pê re dihatin malê. Mesela em diçûn medresê carê hinekî menî kurd hebûn mamoste bûn. Munasebê munasebê nîzamê çê dibûn em tevlî meşa dikirin. Em tevlî meşa nedibûn em ji nîvê rê direviyan diçûn malê. Em tevlê nedibûn. A dinê rojê dext li me dikirin digot hûn Kurd in, hûn di ehzabê Kurdî de ne. Wextê navê ehzabê Kurdî min didît ez hinekî pê miştixûl dibûm min digot çi ne ehzabê Kurdî, Kurdistan çi ye? Min nizanîbû. Ez sefê 80 bûm. Min nizanîbû ehzabê Kurdî çi ne û çi dikin û ez dihatim malê Min pirs dikir. Min ji bavê xwe pirs dikir. Min digot heza Kurdistan çi ye? Di di vir de hinekî di riya medresa û di riya vî karê menî cebha re ev jinê cebha gidatin mala min di riya xwişka min re em hêdî hêdî fêrî siyasetê bûn, fêrî kar bûn. Em em bi wan re diçûn civîna, em li gotinê serok me gudar dikirin, ev kasêt dihatin. Me di riya kasêta re, di riya belga re, di riya wê beyan gotinê serok dihatin. Pirtûkê biçûçik dihatin me civîn li ser wan çêdikirin. Di vê riyê re em tevlî karê ciwana bûn. Em bi wan re diçûn hemû derê bi bi milet re. Milet meselen diçûn kar û xebat dikirin ji bona ji bo partiyê. Ji bo iqtisadiya partiyê em li vî karî li ser bikin, em tevlî hemû karê çolê dibûn. Cebha cebhewiyê me kar li ser dikirin, milet topî hev ser hev dikirin. Em diçûn em diçûn nîska, em diçûn pemboa. Bi sala ev karaya berdewam kir. Hetanî hetanî not û heta not û pênca. Heta not û pênca ev karaya çê ev kar berdewam bû. Karê cebha bû, ziyareta mala bû, civîn bûn, tiştin hebûn meselen bi dizî çêdibûn. Karê Eyda Nîrozê me beriyê bi rokê siya me beriyê bi sê çar roja me alî me me hezirî jêr dikir ew jî bi dizî bû yanî her tiştê me her tiştê me bi dizî çêdibû. Ji ber dewletê qebûl nedikir. Di hundirê dewletek di hundirê wê de dawa heqê xwe bike pir zor û zehmet bû. Pir zor û zehmetî me didît. Me karê xwe giş bi şev dikir. Gelek kar bi şev me dikir. Ê bi rojî me li mala çê dikir yanî me gelek zehmetî didît heta me malek didît me civînê xwe nî mehane lê çê dikirin. Gelek zor û zehmetî. Me zor û zehmetî dît hetanî gotinê serok ji me re dihatin. Ev cebhewiyê xwe hevala cebhewî kom dikirin, ev telîmat ji wan digotin. Me gelek zor û zehmetî dikişandin. Wilo bi vê zor û zehmetiyê kişand hetanî duwazdeh Adarê. Heta duwazdeh Adarê jî bi vê zor û zehmetiyê û terzekî bi terzekî me kar dikir. Yanî tu guhertin muesesatê me tiştê me tune bûn. Karê cebha bû hew ji karê cebha ziyareta mala munasebatê partî çêdibûn ew jî me bi dizî çêdikirin, di malan me çêdikir, me di qebûa çêdikir ya me dibir bi şev li gunda çêdikir. Piştî duwazdeh Adarê û ev komkujiyê çêbûn, ev dexta meselen gelek zilm li vî miletî kir. Mesela duwazdeh Adarê ez çûm tevlî meşa Qamişlo bûm. Min dît çawa dewletê li dewera Sîna'a çawa xelk dikuştin. Min dît li ber çavê min çawa yanî em bi xwe neçûbûn em çûn ji ber ku wê roja duwazdeh Adarê roja roja din roja bi dû dê roja sêzdeh mehê gerek cenaza rakin. Em neçûbûn ku em herin meşa çêkin mesele. Em çûn bi cenazar derkevin bi şehîdar derkevin. Em çûn giyan Giyan mefreqa Amûdê û Qamişlo me dî cenaze di ser piyê milet ji hara xerbî derketin. Û wilo ev milet ev cenaze ser piyê milet hetanî mezelê Qudûr bik. Li piştî wê dewlet îca te mudaxele kir. Dewletê li ku mudaxele kir li dewera Sînaa mudaxele kir. Pir zor da milet. Yanî min dît alem li ber min wilo Diketin, dihatin kuştin. Em dewarê bi xwe me xwe dabû kêlekekê ji ber fîşeka alem dihatin kuştin. Yanî ev partî wilo ne hestan hat. Bi kar û xebata vî miletî, bi zor û zehmetiyê, bi tebekê heta anha kişand. Bi rastî wextêk şoreşê dest pê kir. Terzekî nû hat meşandin. Milet ferqa wê nas kir. Ew miletê gi berî duwazdeh Adarê çawa bû û miletê piştî duwazdeh Adarê çawa bû. Heta duwazdeh Adarê jî ne ne pêşkêşiya kesî çêbû. Yanî wilo li halê xwe çêbû em duwazdeh Adarê. Duwazdeh hisekî wetenî milet rabû. Milet nas kir divê bê guhertin. Divê ev milet bê guhertin, ev miletaya kar û xebatek rast bike ji xwe re. Çi jinek çi jinek di vê partiyê de ji ji notî û tu bi vir dibigirî êg ez wan nas dikim ne tenê min êş kişandiye. Jinê wek min gişa êg karê cebha kirî ev êş kişandiye. Êşa malbatê kişandiye, êşa mêr kişandiye, hineka hevalê me hebûn Zarokên wan mezin bûn. Êşa wan zaroka kişandin, zarokê wan dext li wan dikirin. Digot çênabe hûn kar bikin, hûn jin in. Mesela jin çima kirî karê siyasetê bike? Jin çima kirî bi ropê dil şaria be? Jin çima kirî here civîna? Jin çima kirî têkev hepsa? Me gelek zilm û zor dîtiye. Ê ê civakê jî me dîtiye û me ê malbatê jî dîtiye, me ê mêra jî dîtiye. Mêra ji me re digot çi jin û karê siyasetê. Mala xwe û zarokê xwe û bes. Karê siyasetê ji wan ne lazim e. Ê me jî hinkî me me ev pirtûkê ser şehîdê xwe nî berê me xwendin em pê tesîr bûn. Me got çima ew kirî ev qeyse kar kirin û ev qeyse gav avêtin, ev qeyse sînor şikenandin, ev qeyse haciz derbas kirin. Yanî çima em ne wek wan in meselen. Çima em nikarin vî karî bikin? Çi kêmî me yî meselen? Ev şehîdê ê wek Brîtan û Zîlan û hevalê me nî bi hezaran şehîdê me ser wan dixwendin. Me digot yanî çawa em nikarin wek wan bikin? Çima ew karin vî karî bikin? Çima va bi hacizgî şikenandin? Çima em nikarin vî hacizî bişkînin? Her tiştî her tişt me me da ber çavê xwe me ev kar kir. 2009 çûm Şamê ez vegeriyam Givayê gelek endamê me hatine girtin. Ji bona meşa meşala a agir vê xistibûn hatin girtin. Navê min tê dihat zekirandin. Taban zaroka navê min nizanîbû. Çi insanê hat girtin navê min nizanîbû. Meselen navê min di bajar de belkî hevalê bi min kar dikin ana navê min nizanin. Ez bi navê Ca Şahîn hatibûm naskirin di vî bajarê gişî heta ana. Dewletê navê min ji zarokan digot, zaroka navê min nizanîbû. Mesela hevalê me hebûn Şehîd Îdrîs ana Îdrîs şehîd ket. Botan heye, Çûlî heye, evana ciwan hebû, evana hozan hebû, bavê hogirana li Kurdistanê ye, silamê me jê re jî, evana giş rakirin Şamê. Rakirin Şamê. Ê min vê de zarokê hatin girtin navê min nizanîbûn. Ji ber navê min nizanîbûn tiştek li min isbat nekirin. Gotin yanî em mesela ev jinê wilo digot got ev jinê apoçiya meselen ev ê di nav vê kar û xebatê de em gizan çi karî dikim nizan tu çi karî dikî. Min got ê min we bi şaşî ez anî min meselen ez kar nakim. Min got ez insanek terzî me. Terzî min jin li min tên kom dibin heta nîvê şevê dibû wek civînê. Yanî ne meqûl ev karê terzîbûnê bû siyaset. Yanî bi şiklekî wilo me me derbas kir. Ez 2009 23 adarê ez ketim zindana Xwêran. Ez du heyva tê dimam, ez şeş roja jî li li hepsa Elaya mam. Em du heyva tê diman yanî kirin nekirin me tiştek nekir destê wan. Zor û zehmetî tim wê jin bibîne. Ji ber em di nîzamek zikûrî dijiyan dikin. Nîzamek alimî zikûrî hetanî em binerin em binerin va divê divê gava me nî anha de ev qeyse em kar û xebatê dikin, ev qeys muesesatê me, ev qeys Ziyaretê mala ev qeys tiştê me ev qeysî em meşê me ev qeys ev kad û ked û teba giş dibe îro meelesef em dinerin ev 11 12 jin bi hovane bi navê şerefê bi navê namûsê tê kuştin em jî ji wan dibêjin hetanî dilopek xwîn di tamarê laşê me de hebe. Em ê ji wan bêjin bênamûs di ku de ye. Em ji wan dibêjin namûs ne jin e. Namûs ax e, namûs welat e. DAIŞ hat ket welatê we, ev ê we jin, hûn jina îro dikujin û li ber li ber malpera bela dikin, dibêjin me şerefa xwe şişt. Wextê DAIŞ jî hat ket welatê we. We nikarîbû xwe biparasta. Em van van jinê îro di bin zilmê de em dikin em bêjin saziyê me hene û em li hemî derê ne. Em bên werin. Çima hûn dirin mesela hûn xwedavên mala zilamekî ji bo we biparêze. Me re saziyê me hene, muesesatê me hene. Çima hûn xwedavêjin mesela şêxekî. Muesesatê me feal in, muesesatê me kar û xebatê dikin. Li em li hemî derê ne. Werin cem me. Werin derdê xwe ji me re bêjin. Çêtir hûn dirin xwe davêjin malekê, ew malaya reh ji we du roja, ew jî wî ew nefsa wê avê vexwarî wê siyasetê şixulandiye. Werin xwe bavêjin me, werin cem me, em parastina we bikin. Ev şoreşaya gi jin pê ranebaya. Belkî negiya be vî astê. Jin heya jê hat kar û xebat di vê şoreşê dikir. Heyanî astekê em dibêjin em ê berdewam bikin û em soz didin ge em kar û xebatê bikin hetanî çi jina heye em xwe bigihîninê. Ge heme însan tevlî vê şoreşê bibe. Ji bo em nirxê şehîda biparêzin wek jin, em nirxê serokê ge ev qeyse sal di binê zindanê de ji bo fikrê xwe em fikrî jî biparêzin, xwîna şehîda biparêzin, malbatê şehîda biparêzin, vê axê biparêzin. Em bar hemî jina dikin. Em dibên tiştek kêmî we tune yî. Mejiyê we heyî, çavê we heyî, aqlê we heyî. Hemî tiştê we heyî. Hûn karin hemî karî bikin. Em ji wan dibên werin vê şoreşê em bigihînin serî. Em serokê xwe azad bikin. Em em wê hesreta dilê şehîda de. Em bi cî bînin. Em soz didin em xiyanetê bi vê vê şoreşê re nekin. Çi jina heye em xwe bigihînê û em vê siyaseta îro jin tê kuştin bi navê namûsê bi navê şerefê gerek bê azadkirin. Azadkirin ke fikrê xwe, fikrê xwe, aqlê xwe. Tevlî şoreşê bi karê û xebatê vê şoreşê bike û vê civaka bi hezarê sala van enzîmê xerabe civak xera kirin, birîndar kirin. Em ji wan re dibêjin werin em kar û xebata xwe bigihînin serî, em saziyê xwe nûjen bikin, çi jina hey li ku be em xwe bigihîninê û silav û rêzê me ji we gişa re, Serok Apo re û em şehîdê duwazdeh Tîrmehê jî em bejna xwe li ber wan û kada wan û xebata wan ditewînin. Îro ne ew bana jî îro em ne li ser nigê xwe sekinî bûn û şehîdê duwazdeh Tîrmehê heta şehîdê heta şehîdê Rojava em bejna xwe li ber gişa ditewînin.